خوش به کردستانم هنرمند ثروت دلگش نوا 24 سالان دا 700 زیدتر آواز میسیه و تواهیا وان بستانجی خوندیه. دسته وی هر گاو لسر دلیویه دگوری کو دیار دکه دبیجه زانست بسری لهنر جی بدل دشغله جکهل گرت لرخت گریدا بو پشمرگه بو گریلا بنگه هنری وی دگوندان دا جواتین دنگبجان دا گشدان بیه. هسته ولد پارێزی بیر و باوەریya کوردستانی divan civatan da ketiye dilêwî. Hunermend dilgeş vê yekê wiha tîne ziman. 24 sale ez aliyê hunerê da bikar dikim. Bi berî wan 24 sala de jî demek em zarok bûn bi gundê me de şevên dengbêjan şevbêrkê stran dihatin gotin bi vê demê bang ji me dikirin em jî diçûn bi odayê dengbêja de re doniştin stranê Kurdî me dixwend. Di afirandina her hunermendekî da her gav armanc û peyam wek du birayên cêwî ne. Mebesta hunermend dilgeş jî bi hunerê xwe dixwaze xizmeta gel û welatê xwe bike. Ji bo wî jî dibêje ez çiqas xizmet bikim jî lê dîsa jî qeyîndarê gelê xwe. Çar beşên Kurdistanê jî hunermend dilgeş him awaz nivîsiye û him jî xwendiye. Di stranê wî da babetê ku herî zêde derdikevin pêş yektî û biratiya Kurdan e. Di hunerê wî da aîdolojî na kurdayetî giring e. Ez pir dilxweşim, kêfxweşim. Bi hunera Kurdî ve demek ez xizmeta gilê Kurd dikim, ev ji bo me serfinazî ye. Di muzîka Kurdî da staylê gelerî û nûjen bi hev re dineşe. Hunermend Servet Dilgeş dema qisaya xwe ya dawî dike hişyariyekî jî dide û dibêje. Em bivê nevê dibin popülîzmê de ne. Lê pêdivî dike ku em geleriya xwe jî biparêzin. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.